Belê temaşevanên hêja roja kêmîneyan ya ku ji alî Neteweyên Yekgirtî ve berî sîh salan hate diyarkirine. Herêma Kurdistanê di warê pêkhateyan de herêmeke ku wekî nimûneyî di cîhanê de di navçeyê de tê destnîşankirin. Em bizanibin rewşa pêkhateyan li Iraqê lê taybet li Herêma Kurdistanê çawa ye. Temaşevanên hêja 550,000 Kurdên Êzdî li Herêma Kurdistanê li Iraqa Federal jî hebûne. Sala 2014an 350,000 ji wan koçberî Herêma Kurdistanê bûn. 100,000 bûn penaber bo derveyî welat û 4174 Kurdên Êzdî ê ku hatî revandin hebûn. Sala 2014an. Sala 2014an 68 perestgeh ê Kurdên Êzdî hatine teqandin, 47 gorên bi kom ên Kurdên Êzdî ku hatine dîtin hene. Ger em rewşa Xristiyanan li Iraqê û Herêma Kurdistanê bigirin dest, sala 1980an 1,500,000 Xristiyan li Iraqê û Herêma Kurdistanê hebûne. 800,000 kes ji wan li Iraqê, 700,000 jî li Herêma Kurdistanê jiyan. Sala 2020an temaşevanên hêja 400,000 kes ê ku li Iraqê mane, 1,100,000 ji wan bûne penaber ango derketine derveyî Iraqê. 300,000 li Herêma Kurdistanê û 100,000 ku li Iraqê mane. Ango ji Xristiyanên ku li tevayiya Iraqa Federal mane 300,000 kes ji wan li Herêma Kurdistanê bûne, 100,000 kes jî li Iraqê ne. Hejmarek zêde Xristiyanên Iraqê ê ku koçberî Herêma Kurdistanê bûne hene. Sala 2020an ango 150,000 kes Xristiyan koçberî Herêma Kurdistanê bûne. 42 dêrên Xristiyanan hatine teqandin, 60 caran êrîş dijî dêran ê ku hatine kirin li.